دما و خوش به گوندê Yarimceyê ro li ber avayê roja îniyê 26 meha mijdarê 2021. Em niha li gundê Yarimca Jorin. Yarimce dikeve başûrê bajarê Dirbêsiyê li bakurê Hesekê bi 8 kilometreyan ev gund dûrî bajarê Dirbêsiyê ye yek û li ser sînorê di navbera Bakur û Rojavayê Kurdistanê de ye. Li bakurê gundê Yarimce gundê Tilgdîşê heye û li başûrê wê gundê Qeynterê û li Roava gundê Berkevirê ye, li Rojhilat jî gundê Sorsorkê ye. Du Yarimce ne, ev Yarimca Jor e û li başûrê wê jî Yarimca Jêr e. Her du Yarimce derdora 65 malatê de ye, jmara nüfusa wan nişteciyên vî gundî derdora 400 kesî ye. Piraniya xorta jî ji vir derketinê goçûnê başûr yên goçûnê li Tirkiye yan jî li Ewropa kar dikin. Li vê derê jî debara xelkê gundê Yarimce li ser çandiniyê ye û li ser xwedîkirina sewalan e. Dîroka gund vedgerê zid sal berê ku ji aliyê Eloyê Şêrê ve hatiye avakirin ev gund. Berê gundê Yarimcê li gir bû. Ev der, ev girê kojmev xuya girê Yarimceyê ye. Berê gund li vir bûn, piştre gir xanî li vir xera bûn, xelk çûn cîkê bilindtir, ciyê ku av negihê. Navê Yarimceyê jî dibêjin jê hatiye girê binêvî. Ev der gundê Yarimceyê, gundê Yarimcê wek me got xelkê wê debara jiyana xwe bi çandiniyê dikin. Zad hîn derneketine. Kêm e rûberekî kêm xuya dike ji bo çêrandina sewalan hatine avdan. Heta niha rêveberiya Xweser mazot ser cotkara belav nekiriye û ezman jî Zuhayê. Zuhayî hişke salî îsal 2 sal bi ser herêmê de tê, ev jî bêtir bandorê dike li ser abûriya xelkê deverê taybet ku devera Dirbêsiyê. Deverekê abûriya wê ya sereke li ser çandiniyê ye. Ev e gundê Yarimcê. Bimînin xweşî.